Vedere birayê me se pirsê wî heye. Pirs yeke dibêje ya pirseke min heye dikare meri merî musafir li trênê de nivêj bike eva yek didiya û çend weqt ji wî re dihiqe yan ji wî re heye heta dikaribe nivêjî musafir bike yanî qesr û cem. Eva yek min ji pirsî te fam kir û didiya min fam kir çend kîlometr yani diheqe ji wî re heta qesr û cem bike. Min wilo pirsî te min di aliye fam kiriye. Û yê sêseya ji bona destmêj ji bona avdas çawa we bibe. Ji bona pirsî yeke insan hege trênê de ye, insan hege trênê de nikare nivêj bike. Bes halek heye, halek heye. Çimkî ruknî we heye, tu nikarî rabî, tu nikarî dakevî, tu nikarî rikû wînî, tu nikarî sicûd wînî, tu nikarî îtîdal bikî li trênê de. Heger tu dikaribûyî bike. Taban trên jî şûn de pêş de rast û çep pêşî dere tika ji xwe hebî. Bes vê derê haletek cem heye. Heger tu ketî li trênê berî nivêjî nîvro û tu zanî we nivêjî nîvro we li te here çimkî we trênê te piştî esr we bisekine tu kê pêginî cî dixwazî. Heger te dî wila tu lazim nivêjî nîvro bînî bikî qase tu dikaribî qase dikaribî. Yani Allah subhanahu wa teala teklîfî te nake li ser taqetî te. Bes heger tu dî we trên te bisekine berî bandanî esr berî bandanî esr na tu nivêjî nîvro piştî trên bisekine tu bikiye. Eva yek. Di diya çend çend weqt çend dem çend dem heye ji merî musafir re hetanî dikare yan çend weqt ji merî musafir re cewaz e. Heta dikaribe qesr cem bike. Eva yek min fam kir di diya çend kîlometr. Heger pirsî te ji bona çend weqt çend roj yanî diheqe ji merî musafir re qesr cem bike wexteke muhedded tune demeke muhedded bi rastî bi taybet tune da musafir e hukmî wî musafir e. Da musafir e hukmî wî musafir e. Heger rûşt heger rûnişt li cêge he Vedere berdewamî ma xelas. Îzan vedere nebûye musafir vedere dije ye. Xelas muqîm e hukm vedere. Yanî vedere rûnişt û ma. Bes heger musafir e hukmê musafir ser wî heye. Û ji bona kîlometr çend kîlometr zîyatirî 80 kîlometr yanî lazim hukmî ro û şeveke miş bibe. Meş bibe ro û şevek. Zîyatirî 80 82 kîlometr dikarî qesr û cem tu bikî. Ji bo seya ji bo ne destmêj heger tu trênê dayî hemî trên bi rastî cê avê heye dikarî destmêjî xwe bigirî. Û heger av tune bi rastî te dît av tune tu geriyayî geriyayî û fi'len av tune ve dere di heqê ji te ranî wekî Allah subhanehu ve teala gotî felem tecidu ma'en feteyemmemu sa'iden teyyibe femsehu biwucuhikum ve eydikum minh. Heger tu av bi rastî te nedît, uzreke te hebû, we dere dikarî çi bikî? Tu destê xwe li ax be, ax. Destê te li axe xîniye. Yek, binêre, destê xwe yek li axe xîne, rûyê xwe, sibahê xwe bi eşke bikişîne û destê te eva reyê çawanî yek teyemmum bike. Wekî Allah subhanehu ve teala gotî feteyemmemu saîden teyyibe. Saîd yanî ax, xêr û xweşî bimînin.